Belê siyaseta PKK ku li Başûrê Kurdistanê birêve dibe, em derbasî London ya Brîtanya dibin. Doktor Zêrevan Berwarî mamosteyê zanîngehê mêvanê min e. Dem baş Doktor Zêrevan, tu bi xêr hatî. Destpêkê de dixwazim bizanibim Doktor Zêrevan nuha PKK li Herêma Kurdistanê gelek kiryarên ne yasayî ê ku dike heye. Lê çandina mînan, çandina mînan ku metirsiyek zêde li dijî welatiyên Kurdistanê ye. Peyama PKK çi ye? PKK ji bo çi van kiryaran li Herêma Kurdistanê pêk tîne? Belê pêşekê spas bo vê derfetê. Bêguman siyaseta PKK heker em çarçovekê ciyosiyasî de sehkeynê, evroke PKK bûye fakterekê neseqamgîriyê bo Herêma Kurdistanê heta radeyekê berçav û her wesa bûye fakterekê neseqamgîriyê herêmî jî di astê peywendiyê dewletî de bi taybetî navbeyna wan dewleta de ku berjewendiyê ciyosiyasî di wana têk çin ji hebûna PKK. Ji ber hindê hebûna siyaseta PKK bi rastî eger em piştî Bihara Erebî sehkeyne PKK, PKK berî Bihara Erebî ez hemî gava wisa dibêjim ku ne state actorek bû yanî layenekî çekdar bû heta radeyekî kartêkirina wê ya ya snordarkirî bû. Kartêkirina wê heta radeyekî çarçovê siyaset û stratejiyeta PKK de temaşe bû dihate kirin. Lê piştî Bihara Erebî ev hêza hene ya Kurdî bi dax ve em behs keyn bû yanî hate bikarîna ji layê dewletê herêmî ve bû kar zêdekirina kartêkirina stratejî bû nimûne dema Îranê diviya hejmûna xwe ya herêmî berfirhe biketin PKK êk ji wan hêza bûye ku heta radeyekî hatiye bikarînan. Tirkiye heta radeyekê berçav bû nimûne dema siyaseta xwe ya derve guherî bi taybetî piştî Bihara Erebî û siyaseta Em bêjinê pro demokrasî di siyaseta derve ya Tirkiya de berev siyaseta security ve çûye. Em em nîve çû berev siyaseta destêwerdana dewletê dewrûber de çû. PKK bû mîkanîzmek dîsa bûne seqamgîriya siyasî eger bi taybetî em behsê Başûrê Kurdistanê bikeyn. Teb'an PKK ev rûke ew te amaje pê kirî micaret bijîn hedefekê yanî boneke ya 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 emniya çêbû yan jî ku çandina loxma bît ya her Her biwarekê leşkerî bîtin ev het û dişê çarçoveyeke emnî yê berteng de sehkeyê bes ya giring e gelek ev rûke de em bişên pirsê bi şêwazekê yê babetî û akademî xwendinê bo bikeyn bi rastî bîtin em temaşekirina PKK vê qonaxê temaşekirineka berfirhetir bît yanî PKK ev rûke faktereke di biwarê herêmî de kar diket û kartêkirineka rastewxwe li ser jeopolitîka ya Tirkiya diket, li ser jeopolitîka Herêma Kurdistanê diket û ev henê heke berdewam bît bo çûna min bi qonaxa dahatî dîr nîne yanî PKK bîte jê derîne seqamgiriyê li Başûrê Kurdistanê û tenanet jî bibîte rêxweşkerek bo Tirkiya zêdetir destêwerdana pirsên Kurdî li Başûrê Kurdistanê diket. Em ji bîr nekeyn wekî bi behs kirî Tirkiya virûke siyaseteka zivir bi kar tînî beramber layanê Kurdî bi şiklekê giştî. PKK ji hemî gava wekî mîkanîzmek tête bikarînan, wekî hicetek tête bikarînan ku Tirkiya hejmûna xwe berfirheket û zêdetir jî destêwerdanê di Başûrê Kurdistanê de biketin. Doktor Zêrevan min dixwest ez wê yekê bizanibim niha wekî statû, statûya Herêma Kurdistanê di dîroka Kurdistanê ya modern de Ew xaka ku gelê Kurd karîbûye mafê xwe bi dest bixe, di asta navneteweyî de statuyekê werbigire, niha pkk ji derveyê li Başûrê Kurdistanê, ne li Bakurê Kurdistanê, ne li Rojhilatê Kurdistanê, ne li Rojavayê Kurdistanê ne xwedî ti kargeriyên çekdarî, çalakiyên çekdarî ye. Yanê rêxistineke ku xwe weke rêxistineke Kurd bi nav dike çawa dikare kar bike ji bo têkbirin yan jî xerakirina ewleyiya statuyeke Kurdistanî çawa ev yekarê rû bide? Belê bi rastî ev pirsiyareka geleka cihê xwe de bihête kirin. Teb'en em ji bîr nekeyn di bizava şoreşgeriya ya Başûrê Kurdistanê de bi taybet heke em behsê salê 80 de bikeyn. Salê 80 de rêkeftineka emnî hebû, rêkeftineka ya êminayî hebû di navbeyna Partî Demokratî Kurdistan û hêzên PKK de li wî serdemî de ku ji warî hosa dixwast ku rêkeftineka emnî hebîtin bo çawa bo nimûne Tirkiye û Iraqê rêkeftineka emnî hebû bo bikarînana sinorê hevdu di heman dem de PKK û Partî jî rêkeftinek hebû bo bikarînana sinora û hevkariyeka heta radeyekî di navbeyna pirsa Başûr û Bakurê Kurdistanê de. Lê ev jîwarê henê em ji bîr nekin ev jîwarê henê bi şêwazekê giştî hatiye guherîn evrûke heke tu berçavkê salê 80 sehke pirsên siyasî pirsên stratejî bi rastî dê. Dê kurdbînî siyaseta te de dirust bît û dê kurdbînî heta biryarê te de dirust bît. Ji ber hindê eva PKK ev rû ket ketin boçûna min kurdbîniyeka tê de hey ku aya em ne salê di heştêya de ne ku me rêkeftineka emnî di navbeyna du layenê di kurdî de hebît yan jî ku me heta ev rûke di navbeyna layenê di kurdiyê cuda cuda jî me armanceka Kurdistana mezin nîne. Ne PKK heye û ne partî heye û ne çi layenê diyê siyasî bi vî bişên xwe li vê xewna henê bikene xudan çunke jêwar bi şêwazekê diye. Ji ber hindê boçûna min ev rûke ji warê siyasî bi taybetî guherînê herêmî piştî Bihara Erebî rûy dayîn. Bi taybetî tir jî em behs kên bi rastî divêtin em ji nêzîk sehkene siyaseta derve ya Tirkiye aya Tirkiye ev rûke çi divêtin Tirkiye berev çi aqar ve çît ev rûke Tirkiye xudan hêzeka ya diyar e di warê herêmî de û dişêtin ev vê hêzê henî bi qonaxa dahatî berfirhetir bi kar bînin. Ji ber hindê ya giring e li ser PKK ev rûke Ser serdemyane yan bijîwariyane serederî li gel Başûrê Kurdistan de biketin. Heker pkk bo nimûne armanca wê azadkirina Bakur ye, bêguman Bakur hemî çarçovê di Bakurî diyarkirî ne, hemî îtarê yê cografiyê yê di Bakurî diyarkirî ne. Hema berdewambûna azadkirina Bakurî bi rêka Başûrî de bo çûna min ev e henê neajîwarî ye. Doktor Zêrevan herweha babetek balkêş heye ku di raya giştî ya Kurd de tê şopandin ev yek her dem Gava ku rewşa Başûrê Kurdistanê di asta navneteweyî de dibe mijara ku pêkve jiyan li Herêma Kurdistanê di astekî herî bilind de ye, ewleyî aramî li Herêma Kurdistanê di astekî bilind de ye, kiryarên pkk wê demê zêdetir dibin. Niha hatina Papa dengekî mezin di qada navneteweyî de jî Pêk anî di asta her çar parçeyên Kurdistanê de pêk anî. Gelo ev kiryarên pkk ku her dem di di demên hestiyar de pêk têne ku ji bo Herêma Kurdistanê pkk dixwaze gelo çi peyamê bide yanî dixwaze di wê demên hestiyar de diyar bike ku ew dikarê ewleyiya Herêma Kurdistanê têk bide Doktor Zêrevan? Belê, bi rastî ev pirsiyareka giring e. Yanî ev rûke wekî me behs kirî pkk qonaxa berî nûke da çarçovekê berteng da mesah kire pkk bes ev rûke pkk hindek armancên dî li başûrê Kurdistanê ekîd hene. Teb'en armancê pkk yek ji wan armancê diyar ku heke tu şêwazê partên Kurdî de sehkê ev rûke pkk tamaî di başûrî de heye heman tenanet jî heta radeyekî berçav Arastekirina cemahîrî jî heta radeyekî berçav li başûrî tête bikarîna pkk bo belavbûna îdeolojiyeta pkk yan bo belavbûna hejmûna siyasî ya pkk yan pkk heta ev rike jî çêdibîtin xwe bedîl bizanîtin bo Partî Demokratîk Kurdistan û bo layenê diyê yê diyê siyasî li başûrê Kurdistan ji ber hindê bikarînana vî mîkanîzmî bi taybetî eva te behskirî tindek bûnê di giring de da eve eve haleteke normal e di partên siyasî de da tu bişêy Hebûna xwe bîniye pêş, da tu bişêyî mîdyayê bi kar bînî, propagandê bi kar bînî, da tu bişêyî arastekirina raya giştî bi kar bînî, divêtin tu hindek jîwara destnîşan bikeyî, hindek mewqifa destnîşan bikeyî ku kartêkirineke rastexwe raya giştî bête kirin, raya giştî bête kirin. Ji ber hindê çêbît ev henê teb'en ez ne li vêrê me îtîhama dida mesela çi lanê di kurdî bes xwendin bo sa tête kirin heke te divêtin tu arastekirina Ya cadê bikey, arastekirina raya giştî bikey, divêtin tu hindek hedeta bi kar bînî, eva henê heta radeyekî bibû te bibine, yanî nahiya erênî bidene te bo belavbûna çi îdeolojiyetê bît, çi hejmûna siyasî bît yan jî derbirîn ji hebûna xwe, derbirîn ji hebûna emnî, derbirîn ji hebûna siyasî. Bo çûna me eve zivrî te ve bo pkk du divêtin du nama bigihînîtin bo êk ji wan nama bigihîn te ye Serkirdayetiya Başûr, Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku pkk dişêtin her demeka û bivêtin destêwerdanê hindek îbadekin gelekin yên giring da biket û çêbît ev badekê tenê heta radeyekî kartêkirina nerênî li ser prosesa siyasî û ser seqamgîriya siyasî li Başûrê Kurdistanê rî didetin. Xala duê ev rike em ji bîr nekin Tirkiya serederîkirina Tirkiya li gel hatina Papayê û berpirsatiya Kenîsa Kasolikî Pkk wisa divê bigihînîtin ku pkk ne tenanet li Başûrê Kurdistanê dişêtin hindek jîwara dirust ketin, hindek hedefa dirust ketin û înema dişêtin heta radeyekî berçav kartêkinê herêmî çî biketin. Ev kartêkinê herêmî çêdibîtin bu'dê nerênî bo Tirkiya bîtin, çêdibîtin bu'dê nerênî heta ev ev lêknêzîkbûna Îranê û Tirkiya jî dabît. Spas bo te Doktor Zêrevan Berwarî mamosteyê zanîngehê Gojlandin tu li gel min bû. Zor spas.